Dubare dembaş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Desteya Aborî û Çandiniyê ragihand ku karên serjimartina samanên sewaldariyê li herêmê piştî rawestîna demekê dîsa dest pê bûye. Gelo niha rewşa serjimartina van sewaldaran gihay kûdekê? Kîjan dever bi dawî bûye, kîjan dever maye? Bêhtir agahî em ê nas bikin. Ji Birêz Mihemed Tahir Mehmûd, Hevserokatiya Beşê Samanên Sewaldariyê ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş mamoste Mihemed. Dembaş ser sera û ser çava. Gelek spas, gelek spas ji bo te mamoste, ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa karên tîmên we bikin yên ji bo serjimartina Sewalên herêma Cizîrê destpêkê em nas bikin ji kengî kar dîsa vegeriyayê piştî rawestîna demekê û ji ber çi rawestiya bû heyameke mamoste? Ser sera û ser çava te dî hûn giş zanin ku 27 ê meha 11 2025 a me dest bi serjimariyê kir. Netîce zirûfê emnî me sekinand. Me sekinand fitrakê. Hinekî texîr jî ketê zurûfê cewî jî ne musaed bû hinkî. Alo. Belê dengê te Zurûfê cewî jî ne musaed bûn. Me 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 sekinand piştî wê me biryar stend ku em dîs dest bi serjimariya xwe bikin û aneka ji roj ev îro du ro sê roja siyayê ku me dest pê kiriye. Baş e. Niha em ji te nas bikin agahiyên herî dawî di derbarê jimara sewaldaran li herêmê, kijan dever bi dawî bûye, kijan dever mayî hîna mamoste? Deverê ku me bi dawî kiriye heta vê vê demê Amûdê ye, Dirbêsiyê, Zergan, Tirbesipiyê, Çilaxe, Girgêlegê evana giş me bi dawî kirine. Li cem me maye Qamişloyê, Qamişlo maye û Dêrikê û Hesekê maye. Baş e, niha wek rêjeya bi dawîbûna vî karî çiqas ji sedî bi dawî bûye û jimara wan sewaldarên ku ta niha hatine jimartin gihayî çiqas mamoste? Bi nisbet ji ê ku heta aneka me bi dawî kiriye teqrîba dor not ji sedî xelas bû. Yanî şixulê 10 ji sedî maye. Înşallah di vê hefteya hanê de wê giş bi dawî bibe. Jimara me giyayî teqrîba du melyon û sed hezarî pez û wekî di jî ê di jî me ihsa kirine çêlek in. Hespên ew jî teqrîben ew jî bi dayî bûne. Baş e. Niha em nas bikin, xelk jî nas bikin. Te anî ziman ku pez û çêlek di vê serjimartinê de ji bo em bînin bîra xelkê çi tên jimartin bêhtir? Tiştê ku tên jimartin her tişt tê jimartin. Sewaen pez be, çêlek be, hesp be, deve be, gamêş be, Me dacinin, me biqerene, xanin, çi tiştê heye em gişa ehsa dikin. Belê. Niha li herêma Cizîrê jimara tîmên we çend in mamoste? Yê yê çi? Yê herêma Cizîrê tîmên ku derdikevin ji bo serjimartinê. Aneka tevî berê destpêka wê de 32 lijne bû. Belê. Piştî wê aneka aneka navî çî lîcanê me yê gomanê. Aneka navî çi yê 16 lijnê me hene. Tevî hinka ji wan xilas kirine aneka halî hazir neh neh lijnê me mane kar dikin. Baş e. Li van hersî her sî bajaran. Belê. Niha şêweya karê wan di jimartina wan sewaldaran çawa ye? Çawa wan sewaldaran nîşan dikin, dijmêrin? Lîcanê me me bi xax dani wan dehane teb'en dijmêrin yek bi yek wan dibexînin. Pez heywanê biçûk mîh, bizin serê wan dibexînin wekî di çêlek û hesp piyê wan î rastê dibexînin. Belê. Ser îtîmadê li bexê dikin û jimartinek divê mezbût be. Belê, ji bo mesela mezbût belgekirina jimaran çawa tên jimar tên belgekirin? Hûn li ser kaxizan belge dikin yan bi awayekî elektronî ev yek dibe? Em navê çî wextê gava derdikevin ser jimarê li ser defter hen defterê xwe jî dadigirin û elektronî jî tab me dani wan tab li ser tabê jî dadixînin mubaşer. Ji bo ku misteqbel de em ji wan re bikin bîtaqê elektronî. Belê, gelekî baş e. Niha ti zehmetî di karên tîmên we henin mamoste di van rojên ku karê xwe berdewam dikin? Na, na, heya aneka ti pirsgirêk derneketin û ti zehmetî tune ye û karê wan baş dimeş. Baş e. Niha li gorî nerîna te çiqasî giring e ev karê serjimartina samanên sewaldariyê li herêmê, bingehek hebe di derbarê agahiyên û jimartina jimara sewaldaran bi şêweyê bi cûreyên cuda û cihên wan çiqasî ev yek giring e ji bo vî warî, warê sewaldariyê û ji bo rewşa aborî bi giştî li herêmê. Yek jê ev serjimariya hanê bi bingehek ji me re ji bo ku em karibin êm ji wan re temîn bikin ji bo derxistina sewala dervî dervî kantonê ji bo temîna elef avaya giş ji bo vêyayê ji bo ku di misteqbel de em nekevin ti astengiya de. Belê. Niha niha kesê ew xwediyên sewaldaran yên xwedî dikin ew ê çawa sûdê ji vê yekê werbigirin? Te anî ziman mijara elef. Di derbarê vê yekê jî nûkirinek hebû mamoste em vê jî ji te nas bikin. Di derbarê çawa ku ev xwediyê sewaldaran wê sûdê ji vê meselê werbigirin û teqnê êmî ku hatine destnîşankirin ji bo sewaldarên wan. Em wextê gava ku îro gava ku em nehsayê dikin, serhijmariyê em dikin, em navê çî navê wan qeyd dikin û wê sicila hanê di her bajarek lê ye. Xwediyê sewala muracaa wan dike, ji wan re qut dikin û tên navê çî merkezê elefa mewadê xwe stîlam dikin, elefa xwe stîlam dikin û diçin. Niha teqnê elefiyê ku hatine destnîşankirin çiqas e ji bo ew sewaldarên mezin û ji bo sewaldarên biçûk? Tedî berê berê deh kîlo bû pez pez û bizin wan deh kîlo bû. Me awaya kiriye 18 kîlo. Çêlek û hesp û deve 50 kîlo bû. Me kiriye 180 kîlo. Ji bo ku têra wan bikin û bi hacetî sûka reş nebin. Bo her serîk heywan. Belê. Baş e. Belê mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji yan diyar wê kengî ev kar xelas be bi dawî bibe gelo? Kar em dibêjin di dawiya vê hefteyê de wê dawî bibe û tev wilo jî tev wilo jî me elef nesekinandiye em elef jî didin ser ehsa a nih em didin xwediyê sewala. Baş e. Û em dixwazin ku ku merm alîkar bin tê pirsgirêka dernexînin xwediyê sewala. Çawa pirsgirêka derdixînin mamoste? Yanî dibêjin navê çî pezê yî ne mewcûd e ka ji min qeyd bik. Nayê qeydkirin. Divê navê çî bibînin, bijmêrin wan bibexînin heta ku bê qeydkirin. Ya zêde bik. Em dixwazin ku ededê me mezbût in em zanibin bê 40 cem me heye û 40 cem me tune. Em bela ser waqe be. Şefafiyet hebe di kar de. Belê. Helbet divê ji hemû aliyan ev yek hebe. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Silav û rêv ji we re û saeta we xweş û em bi hêvî ne ku alîkarî ji miletê me hebe ji bo van lîcanê me yê ehsayê û ti astengiya ji wan re dernexin. Gelek spas ji bo te mamoste Mihemed Tahir Mehmûd Hevserokatiya Beşê Samanên Sewaldariyê ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo.